Malbatên li Sûra Navçeya Diyarbekirê ku ji ber şerên navbajaran ji mal û taxên xwe hatibûn derkirin, daxwaza bicêhanîna maf û dayîna malên xwe dikin. Rêveberên Jûra Avayîsazî jî balê dikişînin ku hê jî nêzîkî 6 taxên li Sûrê qedexene û xweciyên wan deran jî mexdûrin û avahiyên ku hatine çêkirin jî ne li gorî çand û mîmariya wê navçeyê ne. Evdila jî yek ji wan mexdûr e ku bi karên rojane û rênjberiyê debara xwe dike. Evdelayê bavê 6 zarokan bi malbata xwe ji ber şerên navbajara ji mala xwe derketiye û heta niha jî di kirê de dimîne. Evdila tîne ziman ku rayedarên hikûmeta Tirkiye 5 mehan piştgiriya kirê ji bo wî dane. Lê paşê ew jî birîne û ew daxwaz dike ku ciyê mala wî de dîsa li nav Sûrê avahî ji bo wî bêdayîn. Mesela bu 5 sala mesela mağdur kirini. Mesela ne kireki damın. 5 me kirê damın, kirem kesmiş kirin. Şurada mı kireke kirine damın. أنا سري بين سمزات كري على قيدهم مثلا أبي كريم تفجيبه وقدم وجبوه خوانينا بسوريزي سري على قوازم كري أشوم جما قشط خوازم مقاس خوانيا وتخازم وأجلسنا خوانيا ده بقى خوانيا مشي كم خوانيا بدوا كذا بالجي سري مزاج أقول ويا خواني شيء بقى حقي ومقرن وما شان دي زو تلفني كري أشوم قصنا خوانيا ده إيش يري ومش يري نادو خويا خوانيا مو إيش يري بس أدقرم وجي خوانيا ده خوانيا أدقرم حقي من أدقرم. Piştî şerê navbajaran ango şerê Xendekan ku 2015 da li nav Sûrê rû dabû teqrîben 25,000 kes koçber bûbûn û avahiyên li 6 taxa hatibûn rûxandin ku li wan 6 taxan hêjî ketin û derketin qedexeye. Hevserokê Jûra Endezyarên Avayîsaziyê Diyarbekirê Ferîd Qahraman jî tîne ziman ku rayedar naxwazin wan daxilê nûjenkirina navçeyê bikin û avahiyên ku heta niha hatine çêkirin jî ne li gorî mîmarî û çanda navçeya dîrokîne. Qahraman tîne ziman ku gerwelatî bên mexdûrkirin, dê maf û ciyê wan ji bo sermiyandaran bên pêşkêşkirin. Em dibêjin ku li wê derê heqekî heye, xwediyê wê kî ye? Heqê wan e yani. Bi sala ve bapîrê wan, kalê wan, zarokê wan, biçûkê wan hemû li wê derê mezin bûnin. Jiyana wan tev li ser wî yani ava bûye. Em dixwazin ew di ciyê xwe de dîsa diwarê xwe de jiyana xwe bimeşînin. Yani herê xwestina me yek jê ev e. Yan du da jî li wê derê ji bo bazirganiyekî tiştekî xebatekî eger hebe bira ê heqê wan li wê derê hebe li ser wî tiştî ez bêjim xwedî heq bibin. Ji bo çareseriya pirsgirêkê di navbera rayedarên dewlet û hikûmeta Tirkiyeyê û welatî û malbatan da peywendî didomin. Lê welatî daxwaz ji rayedaran dikin ku li gor mafê wan pêşniyar ji bo wan bên pêşkêşkirin. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.